Duhok navekê giran û maleka wêran. Cihek ku dergehê sinorî ye û dewlemend e bi samanên sirûştî û xudan cureha jêderên dahatiye, e di babetên nexwestî de pêşeng e û herdem rêzên pêşiyê li ser astê herêm û Iraqê misoger diket. E di dumahî amarên Wezareta Perwerda Iraqê jî de Duhok li rêza duwê têt wekû bilindtirîn rêja nexwêndewariyê li ser astê Iraqê. Em gelek cara Duhokê bû ev babetê tosayt nexwazira û em li rêzê li pêşiyê tên û bû me gelek nexweş e bes di babetê xwendinê de cihê gumanê ye bû dîvçûnê me kirîn wek licne bû perwerda ya Duhokê ku her ew axiftinê eva Wezareta Perwerda ya Herêmê behs kirî her ev ronkirina li defona çê dî defona nîne. Lê layanê dî jî ku ev amare derê xistî ku ev e jî cihê gumanê bûye aye xelkê xwe cihê yê Duhokê bi tenê hejmartiye yan aware jî hejmartîne heta nûke bersiv ji wê rê jî natiye. Çunke heger xelkê resenê Duhokê bîtin ev e dê cihê gumanê bîtin. Ji xwe heger xelkekê dî jî ev ê ev rûke aware ve çend sal e li Duhokê ye ew jî hejmar bîtin renge ev amare heye û dirist bîtin. Ji bilî rêja nexwêndewariyê Duhok li rêza duwê têt li ser astê Iraqê bi rêja bêkariyê. Hevdem Duhok li ser astê Herêma Kurdistanê jî li rêza yekê têt wekû hejartirîn parêzgeh. Em zanîn şerekê du zûniyê hey navbera du zûnê di Herêma Kurdistanê ku paytextê wan Hevlêr e û zûna dî Silêmanî ye. Duhok jî hatiye Para wê sêxistin û ya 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 bijin paşguha vî diyeş vîlayî ve. Ev e yek ya duê bo desthilatê bi serahet yanî dengê tê misoger in. Îden çi zext ser nîne ku guhorînekê bike ser van amara û ser van rêjê di evê hatiye diyarkirin. Ku ew rêje jî rastî ne bes ew rêja duê eva ku ser astê bijîn Iraqê ku ya duê ye piştî sema we bi rêja nexwêndewariyê belkî ya duê ye jî heta ser astê Iraqê jî bi rêja bêkariyê ku rêja bêkariyê hêza karî ku emrê 15 heta 30 heta 40 saliyê 33 sedê ye û her sanê bi hejariyê jî li ya êkê tê ser astê herêmê. Bi gotina çavdêran renge Duhok dewlemendtirîn parêzgeh bî li ser astê hemû Iraqê. Lê xelkê Duhokê hejartirîn e. Ji bilî rêja bêkariyê û nexwendewariyê ya bilind, Duhokî bi dest çendîn kêşe û derdeseriyat nalin. Dibêjin çarenivîs û dahatê Duhokê di destê Emîn de nîne. Lewma pêtiviyê hevwelatî biguhorin û sindoqên dengdanê li pêşiya wan e. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.